Kinê esa bû min dîsa rehet hereket dike. Esa em dîsa. Dexmê tu çawa te heval şervan pirs kir ku vana kî ne? Em got heval in DAIŞ'ê ku ez nizanim got em got hus em hêdî kam hev daxtê. Ku hus be. Min da pus xwe ewa ye ez sekinî wisa min got guhdar kir guhdar kir rastî min jî nek nekir. Ne tu pê neçûyî nêzîkî wan neçûyî yanî bes te wana guhdarî kir. Na na ew wisa rû sekinî ne. Ma bîna min û vê hevalî dane ha. Ew wisa ber dîwar doniştine. Mesafe çiqas ye? Xuda sê metre 4 metre. Dayik Arîn Mîrkan e me. Ez dayika dinya tev da me. Ne dayika Arînê tane me. Arîn ne a min tane ye. Arîn a dinya tev da ye. Arîn biçûk e. Arîn pir pir yek miqedes bî. Arîn pir yek şatir bî. Arîn pir û pir yek henek bî, mesqelcî bî. Û paşê jî çiqasa ji milet hez dikir, ji hevalên xwe hez dikirin, ji dayikê hez dikir, ji bavê hez dikir. Ya Arîn yanî pir û pir yek şatir bû, yek mehbûb bû. Ê Arîn ji te re heval dimê Arîn min mezin kir, Arîn çîçik bû, qindaqê dabû. Min got ha Arîn mezin bibe, min got ez kê bişînim şer heva pawa welêt e. Min got heke ev bişînim şer heva pawa welêt e. Min got Arînê min yek çeleng e, min got li dinyê da nav û deng e. Min hev şorayê jî kir. Min Arîna xwe mezin kir, min Arîna xwe xwendin da, min Arîna xwe şand mektebê, rokê hat ew ê bazingî kesk û sor û zer ê mey di desta da ye. Hatê di dêgirî. Hatê di dêgirî. Min got Arîn yarû te xêr di dêgirî. Got anê got ens ji destê min giş şiqita. Gotiye hev çi ye, hev çi ye? Te kirî destî xwe. Got anê wê çaqa pê hesiyam em bi dest in, bê tişt nabe. Heta ev welid me hene anê ji wê re nêle. Çaxê sinfê 80 xan çû ê nihê. Ê nihê xelas kir, ê nihê xelas kir û şewade jî bir derec ula bir. Bilind in e, apê kêfxweş in e. Weke gotî dinya tev da bi me hayî bî û jin azad kirin elhamdulillah. Wekî din Erdogan tu bê Rebî Alemê tu bi ser kêrê xwe de bikevê û hin bîn hebîn û hin bîn tin hebîn. Allah te dikine vî halî. Biçûkiya Arîn Mîrkan de, biçûkiya xwe li malê de yanê ne mubalaxe yanê pir însanek çalak bû. Însanek dihat hezkirin ji hêlê cîrana ve, ji hêlê mektebê ve heta çû mabeta jî xwend. Ê serkeftî bû. Yanê bi rastî jî serkeftinê xwe Yanî em xwe şewq me didî. Bavkê min pir jê hez dikir, digot însanî serkeftî ez jê hez dikim. Heta meselen elabin bavkê min qaside tiştin çê dikirin, digot kî tê de bi ser kefê ekê pere bidimê. Bawer ke her wê tim vedixwar. Yanî em jî xêlê nedibîn xêr e vedixwar, baqil bî, pêşketî bî. Lê mektebê hukmê erebo bî, nedixwastin însanên kurd pir bi pêş kefin. Bi taybet jî mudîra mektebê me got belkî mudîra mektebê xwest qêziyê xwe bi ser kefê. Ê ê jê şatirtir bî. Dereca didiyê didanê. Got ez ê xwe em ê hevdil mobeta bibînin li nahiyê. Çûn nahiyê dîsa arîn ê yekê di ser nahiyê lenî nas nakin li wî derê jî bir. Ê yan yekanim giştî bêjim Arî Mîrkan deng da alemê. Ê ê Tirkiyê jî bi wê nekir, bi DAIŞ'a nikanî zatir bi vê dawiyê êrişî Efrînê jî kir. Heta ez birayê xwe me tê de seqet jî bîm. Ez niha gaziyê partî me jî. Ber ku me em sê bira û xwişkekê va em herêmî bîn, YPG herêmî bîn. Ê Tirkiye Efrîn jî girt, Serêk Enî jî girt, Til Ebyad jî girt, Girê Spî. Niha dixwaze her derkê bigire. Heta hevalê Kurd ên Bakurî Kurdistanê hatine bi me re bîne alîkar, xet girtine ji bo DAIŞ derbazî Kone Kobanê nebe di milê Tirkiye re îro dozger vekirî ewna birine mehkemê dixistin xistine hepsê. Dewletekî dagirker e, dewletekî Tirk dagirkî dagirker e. Dibên ku hêzê me yê siyasî, hêzê me yê eskerî, bi taybet jî hêzê me yê başûr dibê ku bi me re bi yek bin. Ji bo em li hember vê dagirkerî bisekinin, îro li serê min e, sibe de li serê te ye. Dibe ku wî me re bi alîkar bin. Bi hêzên Rojava re bi alîkar bin ji bo em vê dagirkerî bi hev re tune bikin.